Rojava fehim işik İstanbul'e tuji dışopini ku hılbıjartların Amerika'yı bedavi bun o Donald Trump ya komari ve bebe seruke New ya Amerika seruke çilo pencan ya Amerika. Da seri de az dokazım nereye nata bizalım. Jibota gelo buya sürpriz ek teşekkür çabarekri serokatiya Donald Trump tu çavadır khini. Yani rastî karim bêjim ku nebû sürprîzekî mezin. Yani piştî ku xebatên hilbijartinê li Amerîkayê dest pê kir, me jî ji çapemeniyê dişopand. Hemû anketan di nêzî hev diçûn dihatin. Lê dibiyab ku gelek nêzî hev jî bibin wek hejmarên delege. Lê tabii gelek kes jî li benda vê yekê nebû. Yani wisa dikiriyan ku Trump ve nikare serkeve belki sürpriza her imezin helvesta hilbijerin Amerika'yı yani çıma yeki veki Trump hilbijartin. Çünkü Trump veki insaneki rezeci naeditin. Tabii siyaset edip peşeroje de çoğu dernizanın ama jnoha ve merikare Amerika serokeki nu hilbijart evci gor serokên berê ne yekî ji rêzê ye. Yani dibe ku di pêşerojê de aksiyonên nû jî derkeve pêşiya be. Başı disar mısır peşroje bisakinin. Taybeti mirov pırsa Kurdi bexe peş cavan. Tu siyaseteke çi rengi peşbirî dikî. Niha demokrato komarî di siyasete derbede gelek jî hev durin. Cuda ne? O vekî te jî niha balkişan Trump jî ne siyasetvanekî ji rêzeye gelek ciheye. O nav partiya wî de jî gelek nerazî bûn hember wî hebûn. Gelek li berxwedan ku nehêlin ew bibe berbijar namzet. Le de daviyê davî de bu namzeta partiya xwe û bû serok. Yani mirov pirsa Kurdî bîne pêş çavê xwe taybetî li Tirkiye û li Sûriye. Tu çi pêşbî çi dixwazî bibînî bendewariyê te çi ye? Wekî pisporekê pirsa Kurdî. Yani bendewarî bi rastî jî wek kesayetî ki wek şexsekî gelek zehmet meriv bendewariya xwe tê xwepêşiya siyasetê dîsa jî hêvî ew e ku bi rastî li rojhilata navî ne ji niha be ev çendîn salê şerên gelek mezin diqewînin. Yani eger çareseriyekî bê şer li rojhilata navîn were dîtin û bi rastî jî ew aliyên li rojhilata navîn pek vekaribin meseleye xwe ser maseyan çareser bikin û di vî warî de jî Amerîka bi rastî rolekî bilîze ve gelek baştir. Ama tiştê xuya dike ne ev zehmet e. Yani li rojhilata navîn tabii ew polîtika Amerîkayê ez nedoyê qenaat edem bi hatina Trumpê ve li rojekî de biguhere serbilê hev bibe. Amerîka polîtikayê xwe zû wa demekî Kurd naguherîne. Tabii ve gel Trump vekî ve wezîrê derveyê welat ve de kelekayîdekî cî bigire yan jî ji partiyên de re çend kesan bigire baxwe wekî jana ji xwe bike şêwirmen. Bana hemû cihê pirsênin ama dîsa jî di pêşerojê de ez teqîn nakim ku carekî de siyaset bigore. Awet polîtika jî dikarim vê tişta bêjim yani gota we birî bigot ama di meha tîrmehê de Trump beyanekî dabû rojnameyan hêjî ew beyanatê axaftin dûr di behsa qehremanîya Kurdan li Sûriyê jî taybet li rojhilata navîn jî kiribû û her wiha tabii pesta Erdogan jî di heman hevpeyvînê de dabû. Yani ji wir jî bersîvayî ew bû ku dixwaze Tirk û Kurdan yan jî ew aliyên ku li rojhilata navîn taybet bi vî warî de bi gor berjendiyên Amerîkayê bînin ba hev. Yani ev jî ji ku siyasetekî giştiya Amerîkayê heta niha jî tiştê dixuye ew yani derma Obamayê de jî demokratan de jî dixwestin ku taybet li Sûriye Tirk û Kurd bi hev re tev bigerin yan jî bi hev re bikaribin hember Daişê li hember rejima Sûriye siyasetekî hevbeş bimeşînin. Tabii ev ya gelek guherînin mezin pêre çêdî. De hemen deme de hemen Trump li ser taybetî li rojhilatê navîn peymana navokiya li gel Îranê jî bi zimanekî pir tundî rexne kiribû. O gotûbû ew gere bibe serok ev peymanê pûç bike. Yani di vê awayî hinek gelek cudabîriyên Kurd jî hene Obama rêveberiya niha. Yani gelek kes de bawer dike ku guhertinên mezin ve çebin.
Yani rast ne tane derbare embejin İran'da, derbare Irak'da jin, derbare Suriye'de jin, carcarnet kampanya kudu hint işten ku embejim gor siyaset Amerika nej reze bu gor wan peyamana cihani yani pri caran bava iki eşkere got ku ez vakt tacir ekili meseleye dinlerim. Yani ev hebuna askerin Amerikalı roşlatan abi ne da acban yani brengeki got eğer kazancamın hebe Ezelvan derece birbirine. Yani tabii ev peywendiyên navdewletî de peywendiyên du kolî ji peywendiyên giştî zêdetir jî diaciban de. Bana hemû ji bo pêşerojê bi rastî jî rîskin. Yani gel İranê dawayekî nû gavên nû werin avêtin evê rojhilata navîn de şerekî din jî berê şerek siyasî ama dure jî dibe ku şerekî bi rengekî din jî dest pê kirin. Her wiha hemû welat li hemberî hetin pirsgirêkin. Yani pirsgirêka gel Rusyayê alîkî ve pirsgirêka gel Tirkiyeyê alîkî ve gel İranê alîkî ve gel Sûriyeyê alîkî ve tabii gel Sûriye jî mesela heta niha tiştên ji Trump dihate xuyakirin nêzîkbûnekî gel em bêjin Esad diaciban. Yani çûyîna Esad ji bo wê pirsa sereke nebû. Çima pirsa sereke nebû? Eger qezanc hebit karin gel Esad jî yani karin gel rejima Sûriye jî pek ve bimeşin. Tabii wekî min got bana hemû rîskin tabii pêşerojê de bi rastî jî wê Trump bana wê karibe tera serê xwe bikê ya nikaribe tera serê xwe bikê. We jî pirsa xwe de got yani di nav komariyan xwe de jî hên jî ê ku dijberiya Trump bikin hene dibe ku Trump tera serê xwe nikaribe van polîtîkaya birêve bikî. Yani vê axir ew derbê rêzê be jî ez bawer dikim bi pêşeroj de wê bi rengekî ji nav rêzê de ciyê xwe bigî. Yani باشه tera که serê xwe nikare gelek tiştan که borî. پرسامن داویجه باد دیسا دخوازم سر گوتنا تا آنی بیرامه کو ترامپ گوتو باب دخوازه کردا و ترکا بینا به هف تایبتین روشا ترکیه مرو نها بنره او تشت چوا پیکانه گلو ترامپ چوا بچیر شوی بچیر باز دکاره کود ترکا بینا به هف او تمانه کو او شرو پیوچون داوی ورن پیواجه که نو دست بکه تو سر و دخوازه چی بیجی Yani beriya Trump ve elbette biraz Obama jî pekan. Yani siyaset Amerika'da bir hatta ne görüyor? Taybet Rojava Kurdistan'ın bazı Türkiye ve Kürt behevre tepkilerin dedi bir de psikolojik Amerika'ya, psikolojik Türkiye kuye. Yani Erdoğan Taybet destlatları yapıldı, hükümdarani fasla faslı gel Kurda tepkileri yancıya hebuna Kurdan Suriye rengeki kabul biki. Yani ve işte Türkiye kurat kir kabul nekin. Ama pişti ve saatte tabi eğer siyaset akıda Amerika lehember Türkiye brasti brengeki tüm tedbirleri yani bandora kulser Türkiye deyne garip et işte pek. Yani bir o zanın tamam Türkiye ve devleteki serbuku ve embejin rebebrik ile darik serbuku gava hevdalên Amerîka li hember vê rêveçûdan Tirkiye hebe Tirkiye wê mecbûr bûn siyaseta xwe bigorîn. Çînkî Tirkiye hem peydanekî stratejîk li gel Amerîkayê hem jî endamê NATO'ye yani ew endamina NATO'yê jî di vî warî de gelek girîng ama lê Amerîka heta niha ji bo ku Tirkiye nêzî Sûriye Rusya nebe bi rengekî ji bo ku Tirkiye ber bi Rusyayê ve neçe gelek tiştên Tirkiye paşgor kir û bi rengekî hebûnên Tirkiye jî qebûl kir. Ama pêşerojê de wê Trump di vî warî de çi bike bi rastî jî ciyê pirseyê ciyê şikeyê. Yani di vî warî de dibe ku Trump belkî zêdetir gel Tirkiye bimeşî yani ji bi rengekî em bêjin ji bo ku Tirkiye zêdetir nêzî Amerîka bibe hin tiştên Tirkiye jî qebûl bike. Wek herêmên ewle wek em bêjin ew firîna balafira ciyê qedexe û di vî warî de dibe ku gavên cuda ji werin avêtin ev jî tê xeberdan rastî. باشه که فهم ام گرک سپاسی تو دیگه با وان نرخاندرنده Ez spasiyete dikim, kek zor spas.